Belê bîneran êdî mêvanê min yê stûdyoyê Kek Faroq e. Kek Faroq yanî em ê ji destûrî dest pê bikin. Şûnda em ê çîne ev karvedanê li Enqerê jî hebûne. Yanî ev destûre ez warê 53 madan pêk hatiye. Na 48 in. 48 in. Ji van madan dibêje dewleta Komara Erebî ya Sûrî zimanê Erebî bi tenê zimanê fermî ye. Her tiştê di destê serkomarî de. Yanî bawekê mutleq yê reha deselat bi Ehmed Şera hatiye dan. Gelo ev destûre hûn çawa teqîm dikin? Destûreke xizmeta gelên Sûrî dike, xizmeta vê hemû tashiyê û qurbanîdana xelkên Sûrî dike yan berûvajî? Niha bi rastî ji te re bêjim berî her tiştî ev îlana destûrî hane niha ku çêbûyî yanî ne di bin yanî ne munasib e ji biryara a UN'ê a di 54 û heta niha Sûrî jî di bin wê biryarê de yanî çi liv çê dibin û çi têkildarî dewletê bi Sûrî re dibin qala wê ew ê dikin. Yanî îşareta wê bendî dikin di 54 çimkî di wir de yên dibê dewleteke ne ensirî were avakirin. Ne taîfî were avakirin. Teedudî bê. Ev ya eksî wê yanî eksî wê hat. Ev yek. A didiya ev destûra yanî îlana destûrî ev destûra demkî yanî adeten jî ne ji bo xizmeta Sûriyê ye ji bo xizmeta merhela întîqalî ye. Yanî û lazim e 10-15 bend bana bi şeklî ez ter dibêjim hema şeklê wê ev ne ne gerek e ku 48 benda ava bikin çimkî girêdayê bi bi mersela demkî. Û ev demkiya jî lazim e yên hedê adeten yên tê naskirin hudûdê xwe du sal in yanî ne pênc sal in. Ev camêrên hane ku ev destûra demkî ava kir û serokê wê Ebdulhemîd Ewag ew bi xwe muwatinekî Tirkî ye yên cinsiya Tirkî vêre û heta doktora xwe jî li Tirkiye birê û muderisê jî di Unîversîte a ez dibîn Mardînê jî. Û bi xwe jî Hesekê ye yanî û ez dinasim yanî rind dinasim. Ev na yanî destûrek ava kirine hem Tirkiye razî bikin û hem jî şer'a bêline wek sultanekî Sûrî. Yanî hemû tişt e. Niha di wê destûrê de yanî rengekî melekî tê ew kirin. Ino melek e ew ew ya Sûrî gî îmtîla kirin. Çimkî yanî Ev selahiyatê hane ê qedaî selahiyat in çi selahiyat bigir dest Ehmed Şer'e de. Heta teware ku fî hal tiştek çêbû û kê qanûneke teware were avakirin dibe ille Ehmed Şer'e û Meclis el Emn el Qewmî. Meclis el Emn el Qewmî kî tîmî wî ye. Yani Es'ed el Şîbanî belkî te dihûnî dî Es'ed el Şîbanî li kêlek serokê komarê. Çi dike Es'ed Şîbanî li kêlek yanî serok komar? Çi wezîfa xwe? Yanî ku niha wezîr edel ba me bigota yanî ji ber ku destûre û eleqetê xwe bi edalet û qeda heye. Ji ber ku ew ya yanî wek Bes yanî kek Faruk yanî ortax e. Yanî ev rastî jî keva çêbûyî berû ve van hemû wan wan welatana ku guhartin tê de çêbûne. Yanî li Sûriyê ew qas qurbanîdan nêzî milyoneka mirovan hatine kuştin. Cografyayê hatiye dabeşkirin. 13 14 sala xelkê bi milyonan perîşan bûye. Yanî der encamê wê destûrek bo Sûriye welatekê din bi hezayî bête nivîsandin di nava Sûriye de gelo tu dibînî xelkê Sûriye vî waqeyê wê qebûl bikin? Careke din formeke Esedî wê qebûl bikin bi nav û nîşaneke dî? Min gavê dînî dîsa wesîlekî elamî re got. Yanî 80% xelkê Sûriye qebûl nake û 15% jî ji bo yanî î honî xwe ker dikin jî ji bo belkî bibine endam di meclis şe'b de yan di ewê de û wa pêncî hane mayî jî hinek jê muarid in eslen dibêjin destûr me ne gerek e Quran el Kerîm ew ya destûra me ye ew ji xelkê Idlibê ew yanî ev reş neş reşpelke ev destûra demkî şûnî ku rê ji Ehmed Şer'e re veke ku bibe hakimdarekî merhela întîqalî wî mişkele Heta tiştekê din heye, bo nimûne li piraniya welatên Îslamê Îraq jî digel be, şerîetê Îslamê binamaya serekiyê teşrîata ye. Lê wê rê gotiye fiqhê Îslamî. Fiqhê Îslamî mezhebê dikare tefsîrê li gor xwe bike. Henya ev ta çend formekê dugmayê pêtir di vî destûrî. Binê di wir de el fiqh el Îslamî el mesder el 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 mesder el esasî. Yanî tiştek tune ey teşrîat ey qanûn ey tiştek di di berlemana Sûriyê hane ku kê çêkin ew jî bi çêkirî ye ne ne întîxab e ne hilbijartin e ku çêkin çi derkeve dibe ne mutenaqid be wê re. Ew ya. Tiştekî din jî heye. Yanî niha alem bes hema bi va enwana teyib nîzam el am. Nîzamê am ji kurkê were birine. Heta tu qanûneke ji nîzamê am re ino ev ji nîzam el am derketiye çimkî ehkam, hukum û uqûbat li ser vê esela mesela nîzam el am heye û adab el am ev dibêjin. Ev ya gorî kurkê were ew kirine. Ew ya gorî fiqh yanî mesela ala sebîl misal. Te qala hurriyata kiriye. Ev hurriyatana çawa ev hurriyatana in û heq el fiqh el îslamî el mesela el esasî ye. Yanî mehna xwe tine çimkî te qala wa î'lan el alim li hiqûq el însan yan ahdeyên duwelên el ahd duwelî xasê hiqûq el medenîye û siyasî ye. Ev na gişkî tiştî hanî munasibî gorî fiqh el îslam û tiştekî munasib jê re tine ye. Ev yek. Qala fesl sulta dikê ye. Ev çi fesl sultat e? Sultat kî ne? Yanî destûra 2012 a rejîma Beşar el Esed ji vê zelaltir e. Yanî ji vê xweşik zelaltir e. Tu fesl sultat û her tişte dayî serok e. Fesl sultat dîsa jî te te welatek nîzaatê çêbê, herb tê çêbê, ceng tê çêbê û xîlafat heta niha hene û ne li ser hev e. Welatekî ji hev ketiye niha. Yanî Dirûzî û Başûr li yaliya kînin, Kurd li yaliya kînin, Elewî li yaliya kînin. Kak Farûq, cografya Sûrî şer e. Cografya Sûrî dabeş bûye. Ewa niha li jêr desthilata şer û cemaetê tî daye. Yanî cografyeke herî biçûk a Sûriye bê bandor e. Ji bilî paytextê wê sê çar muhafizan li koma 13 14 muhafizan. Meslahetê hane ku Ehmed Şerh hukum dike ne qasî meslahetê Libnanê ye. Ê temam. Ne qasî meslahetê Kewata kewata di vî çarçovî de gelo pêkan e ew bikaribe di çarçovê destûreke wisa de weke tu dibêjî destûreke xwe sepên li ser hemû Sûriye xwe ferz bike? Destûr ji xwe re çêkirî û ji Ebdulhemîd Ewag re çêkiriye. Sew yanî mesela di were bira bala te keve. Yanî yek endamê destûrî yanî ez gotineke Aristo ji te re bînim. Tilabê Aristo ji Aristo re gotin got destûrekê ji me re ava bike. Got ka min nas kirin bidin sikan ev ev xelqi kî ye heta ez destûrekê jê re ava bikim. Ev jina hane yanî navê wê jî min bîr kir endam e di di çêkirina ev destûra dibêje mukewinat şe'b el erebî sûrî. Yanî em mukewenatê şe'b el erebî sûrî ne. Ya tu hîn xelkê xwe nas nakî. Tu çawa destûrekî ji wan re ava dikî? Baş e baş e ev cihê serince ye yanî ev ragihandina vî destûrî tewqîta wê tewqîteke yanî ne tebîî bû yanî ji dayîbûneke ne tebîî bû ya beravêtî bû em şên bêjin ji ber ku beriya yek du rojan Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî rêkeftinekî vajû kiribûn behsê Kurdan e ku pêkhateyeke resan û serekê Sûriyê hatibû kirin. Di çarçovê destûrî de ebed behsê Kurdan nehatiye kirin. Weke nihate gotî. Ev tewqîte çawa ye gelo? Na. Kewata redkirina wê rêkeftina digel Ebdî? Na na ne ne mersela red de niha ew her du jî wexta hevdira îtîfaq ev îtîfaqiya weqe kirin ne ji bo ev îtîfaqiya ew bibe. Yanî ji bo ji bo demê ji xwe re kirin. Yanî ne ji bo va îtîfaqiya tenfîz bibe. Ji ber ku salek tê de heye û kê nîqaş salekê bibe û ew e. Û me gişkî jî zanibû ku ev destûrî hana were tiştekî vê rêkeftinê tê de tune ye. Yanî ne eleqeta xwe pê. Kewata helwîstê Tirkiye te dît hevkarê me li Enqerê jî gotî Tirkiye çûye wê rê. Yani Erê çimkî destûr û bi taybetî jî behsê rêkeftina digel Esedê kir. Dibêjin pêwîst e di mehekê de Esedê hemû çekên xwe radest bike. Kontrola hemû bîrên naftê û derezînkên sinûrî hikûmeta demkî ya Sûriyê bike. Ev e pêkan e? Na na ev yanî bes ez şorekê bikim. Bes bê teq di herêma yanî Rojhilat û Bakurî Sûriye û Rojavayî Kurdistan bes bê teq li li her bajarî Sûriyê gişkî dibê teq. Bajarî Sûriyê niha hemû yanî keliyayê ye. Xelkê xwe dikele. Xelkê xwe yanî elmaniyê xwe û gişkî. Niha keyseke mezin hatiye avakirine ku xelkê Kurd yanî miletê Kurd, netewa Kurd, tenzîmatî yanî rêxistinên Kurdî siyasî hîro yanî deriyê xwe û eleqdar bin bi hemû Sûriya re ku karibin rewşeke ne ava bikin. Û yanî ev tiştê hane ku ev yanî heta niha cir ku ku Ehmed Şera çi yanî ev kongre yanî diyalogê û pişt re çêkirina ev komît û makomîtana û niha jî a yanî ev destûra demkî ev ne gişkî Kewata ne Faruk, ev babeta gelek berfireh e helbete. Gelo ev destûrê niha û ev teamula de facto a Şamê digel guhertinên Rojhilata Navîn taybetî ew projeyê tête behskirin welatên nenavendî û dabeşbûn bi ser herêman de digunce û ya dîtir jî Durzî jî bi vê yekê nerazî ne. Ew ê îro şandeke wan biçe Îsraîlê. Pêtirî 50 salan çû jî, çû jî. Û ew qetlîamên derheqê bêguman paravan Elewiyan de hatine kirin. Berê xwe bike dayikek du zarokên wê li ber sîngê wê dikujin dibêjin em ê we tesfiye bikin weke elewî ne helbet ev tehdîde li kurdan jî tête kirin. Mixabin yanî ev tehdîda hana niha ku rewşeke Sûrî çêbe we tesîra xwe li Tirkiyeyê bibe. Ez nizam Tirkiye xêr e bi vî rengî dixebite. Yanî yanî bi rastî tiştekî difikire ne li berjewendiya Tirkiyeyê jî û ne li berjewendiya me ye jî û ne li berjewendiya Ehmed Şer'e jî. Bi rastî wek yanî Ehmed Şer'e keyseke dîrokî jî yê re heye ku bibe yanî qaîdekî wetenî. Lê mixabin yanî ew naxwaze. Ez li Şamê bûm berî pênc roja. Tiştekî projak bi eleqeyê xwe bi Kurda tune ye. Bi Kurda bi rengê wê yî siyasî ha tune ye. Kurd wek muwatinîn in, mu'minîn in, yanî nizam çi in, ev ya bi vî rengî teamul dikin. Yanî tiştek Zor zor bi kurdî. Aya Kurd kurdê berê ne? Kurd jî wê vê yekê qebûl bikin? Na na Kurd jî ne kurdê berê nin. Hêztirîn hêztirîn hêz û pêztirîn cografên ha li Sûriyê kî ne? Wan ha wan ha gotara xwe jî bikin yek, wa hêza xwe jî bikin yek û wa bi bi xelkê dînê yanî bi çi dirûzî bin û çi miletê dînê bi wan vê bi wan re bibin yek û rewşeke nû were avakirine. Ehmed Şer'a keysek xwe mezin bi Kurda re heye ku dixwaze bi Kurda re yanî bi rastî ku ku ortaxiyek yanî şerekatekê ava bike wa mafê yanî xelkî Sûrî xweşik yanî di destûra destûra te ye jî kê niha ev destûra bû waqe yanî ev jî bû de facto. Ev ev xwe jî bû de facto. Lê wa pênc sal jê re bimînin ev e sual. Yani bi vî rengî bi vî rengî ew nagîne salekê. Taybetî li Rojhilata Navîn û Sûriyê tiştên xêr mutewaqa rû didin. Awa ku bi serê Beşar Esad hatiye. Tiştî hanî ku yanî li li YONê çêbûyî di rêberê ne do pêr diho. Tiştî hanî ku çêbûyî ku derkeve wa Ehmed Şer'a bi rengekî dînê li xwe binêre. Yani mabînî yanî Yekem car e. Wê bikeve bin benda heft Sûriyê. Niha mumkin na bes pişt re. Niha Emrîka û Rûsya her dî yanî dengê win bûne yek tengî Sûriyê de û Sîn jî. Belê ew jî ku cihê serinc e Emrîka û Rûsyê berdam dijî hev dû bûne li ser rewşa Sûriyê niha wekû hev ev proje teqdîm kirine. Ev jî pêşhateke nû ye. Bi her hal Farûq Hacî Mistefa berpirsê rêxistina berçav gelek spas. Serçavê min serçavê. Spas.